Leşkerê Iraqê gihişte dumahî tax û kolanên Mûsil wekû di dirûşmê xwe de Qadîmûn ya Neynewa bilind kirî û nûke di bizava nehêlan û ji navbirina dumahî xal û grûpên çekdarên DAIŞ de ne. Ji layê xwe ve çekdarên rêkxistiya tundrew yê berhingariyeka man û nemanê dikin û renge peqandina mizgefta Nûrî û Minara Hedba lê 21 Xizîranê dumahîk tektîkên çekdarên DAIŞ bû bi karînay Pêxemet wêrankirina her simbol û tenanet hêmayekê jiyanê jî di bajêrê Mûsil de wekû hikûmeta Iraqê ragihandî. Di dawî sekeratên xwe de pişka mayî jê çekdarên DAIŞ yê penayê dibene ber şerê tunela û qenas bi dest û xwekujan. Ev e jî wê rastiyê diselmînît ku wan çekdara bajêrê Mûsil ji dest da û êdî fakterên berhingariyê û dubare hêrişbirinê nemayîne di desta de. Çavdêrên siyasî û serbazî dibêjin, ji destdana rêberên cografiyên mezin ji layê DAIŞ ve û dîsan ew tawanin di demê sê salên derbasbûyî de li hember xelkê başûrê Mûsil kirîn û sîstemê hukimraniya wan yê paşkeftî û neguncay digel vî serdemî dibine eger ku êdî xelk bi giştî dijayetiya hizr û felsefa DAIŞ û sercem hizbên îslamî biket û êdî rewtê îslama siyasî di Iraqê de û li devera Rojhilata Navîn jî tûşî paşdaçûn û redkirina civakî bibît.